Yanî Kurdê me, gelê me Quranê naxwînin. Cahil mane. Quranê didane ser dîwarê, temam. Nexşê, nexşa çêdikin, torbe, torbeyê nexşe çêdikin dayika me, xwişkê me. Ew ê Quranê didane nav ew ê torbe bi nexşe didane ser dîwarê herî mezin, oda en cindî, en bedev. Lê belê nadexînin, naxwînin. Şeytan Kurda cahilê Quranê kî ye? Yaw mesela yekî on hez dikin em bibêjin evîna ve mesaj kê pê telefonê bişinne bo ve. Em bibêjin ew Îstanbulê ye on ji Wanê ne ve hev nedîtiye. On gelê hez ji hev dikin. Ev mesaj kê diboje dihoje bo we. An mektûb kê bo we yazî dike tê de mesaj hene. Onê çi bike? Poj nana çopê de. Onê dan ne ser dîwa de. Onê nexşeya çêkin torbe çêkin têne têkne tê de lê belê on naxwînin erê. Em bibêjin mirov ke on hez dikin bo we mektûbik şandiye, bo we mesaj şandiye se telefonê an se yaziyê. Onê çi bikin? Onê bixwînin bana. On dibêjin ez ez Xweda Teala zêdetir çi kesê hez nakim. Ez en gelek hez Xwedê dikim. Yaw on en gelek hez Xwedê bikin. Ewan çand dibe on kilama Xwedê nexwînin. On kitaba Xwedê nexwînin. Ewa vêka de çelişkîkek heye, vêka de çeftî heye, nerastî heye, ne durustî heye. Eger ku on durust bin, gel eger ku on hez Xwedê bikin, onê derxînin kitaba Xwedê bixwînin. Kanê çi yazî dike? Kanê baw û bapîkê me çi me elimandiye? Ê Qur'anê de çi yazî kiye? Belkî ev çewt bin, belkî ne rast bin. Belkî ne rast hîn bibin. Belkî aqlê wan negihîştibe. Belkî Xweda Teala tişke dinê dibêje. Ev ê pirs kin.